Roja we xêr gelî miletê Êzdî, gelî temaşevanê Êzdî Yek TV. Ez Saîd Avdalyan hij Ermenistanê silavê germ miletê xwe re dişînim. Roja îroyîn miletê Êzdî ser topa vê dinê hazir dibe bide derbaskirinê cejneka pîroz, cejneka xas Eyda Sultan Êzîdê Sor. Em miletê Êzdî nava dîrokê de, nava tarîxa xwe de hatine xweykirinê pê qirar edetê miletê xwe, pê qewata dînê Şerfedîn kîjan ji mala Xwedê tê. Gele miletê başqe xwestine qirar edetê miletê Êzdî têkine ser navê xwe. Miletê Êzdî pê zora şûr ji dînê wan derxin. Lê heya roja îroyîn miletê Êzdî serê xwe daye lê dînê xwe nedaye dijmin. Tu car miletê Êzdî qirar edetê xwe bîr nake, dînê xwe dernakeve û dînê xwe nade miletê dijmin. Çimkî em miletê Êzdî ne, dînê me Şerfedîn e, zimanê me zimanê Êzdîkî ye. Çawa min got, gelî temaşevanê hêja, gelî miletê Êzdî, gelî miletê Tawusî Melek, Înya sisiya kanûna meha kanûna pêşin de em didin derbaskirinê Eyda Sultan Êzîdê Sor. Îsal 16 meha kanûna pêşin de em ê bidin derbaskirinê eyda xwe, cejna xwe pîroz û em ê gazî Sultan Êzîdê Sor kin, gazî Tawusî Melek kin û gazî Stuqla Mala Xwedê kin wekî sehet qewata baş û xweşbextiyê bide miletê Êzidî. Ez tivaq û yekbûnê miletê xwe re dixwazim. Miletê Êzdî çav miletê Tawusî Melek borcdar e qirar edetê kal û bavê xwe bide xweykirinê û temiz xweyke, qewîn xweyke û tesmîlî ewledê xwe bike. Çawa kal bavê me gelek cefa dîtine, gelek ferman dîtine, xûna xwe rêtine sava wan qirar edeta, sava wan Cejnê me sava wan eydê me. Û roja îro em jî ça cihalê miletê Êzdî, ça wekîlê miletê Êzdî, ça qulixçê miletê xwe borcdar in wan qirarê adetê miletê xwe bidin xweykirinê. Gelî miletê Êzdî, gelî cimata Êzdî, cimata Tawusî Melek, Eyda Sultan Êzîdê Sor bimbarek û pîroz be.